ناوچەیان ڕاسەری سینۆرê başûrê Tirkiye û Bakurê Sûriye û Rojavayê Kurdistanê ji berî heft salan ve ketine jêr gefên hikûmeta Enqereyê ku ew wan deveran weke navçeyên metirsîdar li ser ewlehiya welatê xwe bi nav dike, ew jî bi behaneya ku hêzên ser bi yekîneyên parastina gel YPG li wan deveran bijih bûne. Di encama rewşeka wiha de bêhtir ji carekê hêzên wî welatî yan hêzên opozisyonê bi piştgiriya artêşa Tirkiye êrişî ser gelek navçeyan kirine. Encûmena Serbazî ya Minbic ragihand ku roja duşemê hêzên Mertala Ferat çend pêgehên Encûmena Serbazî ya Minbic li ser hêla navbera wan û Mertala Ferat kirin armanc. Ev yek jî li cem hinek çavdêran tê wê wateyê ku êrişên Tirkiye û hêzên opozisyonê li dijî YPG û Hesedê li Minbic û rojhilatê Ferat berfirehtir bibin. Lê heta niha li hember wan êrîşan Amerîka û Rûsya ti helwestên zelal ra negihandine. Di daxuyaniyekê de navenda ragihandinê ya YPG tekez kiriye ku roja yekşemê artêşa Tirkiye hejmarek ji gundên sînorî yên gundewarê herêma Kobaniyê bi tank û topan topbaran kirin. Di nav de jî gundên Siftik, Zormiğarê, Xirbê Atto, Aşmê û Cariqlê li Rojavayê wî bajarî. Di encamê de ziyanên madî gihiştin mal û milkên welatiyan û tirs heye ku ew topbaran dubare bibe. Bi taybetî ku ji demekê heta demekê hêzên Tirkiye zeviyên çandiniyê û gund û welatiyên wan deveran dikine armancên top û guleyên xwe. Ev yek jî tirsê li cem xelkê durust dike. Derbarê armançkirin û êrîşên hêzên Tirkiye li dijî gundên Kobaniyê YPG di daxuyaniya xwe de gotiye ku artêşa Tirkiye di dema dawî de êrîş û binpêkirinên xwe li dijî navçeyên Bakurê Sûriye û Rojavayê Kurdistanê zêde kirine. Armanca wê ji vê yekê jî ew ku ewlehî û aramiyê têk bide û krîzeke nû li wan navçeyan durust bike. Daxuyaniyê her wiha nîşan bi wê yekê da ku ev êrîş di demekê de hatine ku lûtkeya çar alî li Stenbolê hat eldarxistin. Êdî artêşa Tirkiye xalên YPG ji xwe re kirina armancên lêdan û êrîşan. Ji aliyê xwe ve fermandarê ji hêzên Sûriyeya Demokratîk Hesedê Heqî Kobanî êrîşên Tirkiye weke alîkariya Daişê bi nav kiriye û gotiye ku bi van êrîşan hewlên saxkirina Daişê tê nedan. Li beramber vê helwestê jî Tirkiye hebûna hêzên YPG weke metirsî bi nav dike.